Ev ji hevjînê min û zarokên min in, Lîna, Mihemed Şah Mîrzan û Mîr Bedirxan. Lîna, Belê. Mihemed Şah Mîrzan Belê. û Mîr Bedirxan. Belê. Her bijî navê wan gelekî xweş e. Sax bî gelekî Tercîha te bû ya ya bavê wan e? Yanî ya me her du ko. Her du ko. Belê. Li malê li nav malê jiyana we çawa ye? Bi kurdî ye zêdetir? Malê jiyana me em gelek gelek ser zimanê xwe disekinî û piştgiriya zimanê xwe dikîn û perwerdê em malê didomînî. Bes dibistan û zaningehê me vê de kurdî nînin lê em malê berdewam dikîn vê tiştê. Baş e. Bi destûra te ku bi zara re jî xeber Belê, bin. ser çawa. Mîr Bedirxan, tu çawa yî baş î? Ez baş im. Ji min re gotin dengê te gelek xweş e, rast e? Erê. Tevê dengê Mîrşah? Muhammed Şah Mîrzan. Muhammed Şah Mîrzan navekî gelekî xweş e. Îja hûn dikarin pêk ve ji min re stranek bêjin tu tevê kêjan stran? Payîz bû. Payîz bû. Mehvanê dirçin. Bi hev re. Tu dest pê bike tu lê vebigerînî. Bi hev re. Bi dengek bilind. Haydî. Payîz bû. Mehvanê dilçin misan nergiz û gul hesreta Dîtina çavaq û xilaskeş hemû gel xewnên min bendî sewa te didîne dil zingil her sea her gava çavê dilê min te mişil. Xilas. Way her bijî ji we re.